Ez ê balê xwe dimê birîna Mihemedê min li kêlekê dê bi qurbano bi qurçûna wa wa wa. Bi salan bi kilamên xwe ên bi dilşewat di dilê guhdaran de cihê xwe girt. Ew dengbêj û hozanê mala her welatiyên Kurd bû. Di demên qedexeyên li ser zimanê Kurdî li Tirkiyeyê hebû jî wî di her şeva pêncşemiyan de li bajarê Amedê di kenalekî lokaliyê de stranên Kurdî her distiriya. Temenê hunermend û dengbêj Zifqarê Gulo niha gihîştiye 86 salî. Lê hê jî dilê wî ji bo strandina kilamên Kurdî dikele. Lê belê êdin nikare bistirê. Di Diyarbekir de yasak kurmancî. Li Tirkiyeyê her derkê yasak bû, ji min re serbest bû. 15 salan bi sirf sade sade ez diçûm kurmancî min tenê digot. 15 salan tew nesekinîm her şev her şevî carê miletê li kêrê gudarî dikirin îstek ha îstek îstek ha îstek îstek. Hêj wer dibû îstek Daha daha xeniqî nav da. Hêj wa wa hevalê min a ew ê Diyarbekir a 12 13 heb hebûn. Ew jî hatibûn qaşo rûdiniştin kilamê Tirkî dibûn. Dengbêjê dengxweş him kilamên klasîk him jî kilamên ku bi xwe dinivîsand dixwend. Hozanê Kurd tîne ziman ku kilamê Şahîno Xerebetê Xeco ji bo Radyoya Êrîvanê xwendiye. Lê dibêje, çîroka Şahîno bi zelalî di gençtiya xwe de wî ji bo Radyoya Êrîvanê straye. Lê navê wî nehatiye gotin, bes dengê wî hatiye guhdarkirin. Êrîvanê da kilam navê min derdiket tim xelkê ba min kir digot were li erê Îraqê digot li Îraqê de heye ha li Êrîvanê tune bû. Li Êrîvanê vê dawiyê Va şaîro min çêkir, kilama şaîro min wir çêkir, yanî min giş esilê fenak diderxîne ortê. Feqet min ji xwe de gerçî gotiye, yanî ew ka wî heye ha, rê û dirbê wî hebû. Boyê çi li hev xistin, boyê çi şaîro hat kuştin, boyê çi diya wî ve qisara dike. Teyê diya wî dibê ez ê bi destê pîreka şaîra birêm. Her bi nava gundê va zalim û şeytan û fesada. Misilmanî wey li me nake sitariyê, em ê xwe bavê nava gundê fila. Ava kilama ava qisa îspat kir her tiştika. Her her tiştik îspat kir. Îca ew herî wan jî heyeta wan rûnişt. Welavanê Diyarbekir yekî gotiyê va erî wan de gotiyê. Yanî pîlaxa mir wêrê mir herî wan zanî. Min dixwaze wey dilo wey dilo şewitiyo wey dilo wey dilo Peritiyo wey dilo wey dilo. Hunermendê 86 salî êdin kilam nikare bibêje, lê helbestan hê jî dixwîne. Vêga li navçeya Erxenî ser bi bajarê Amedê di gel keça xwe jiyana xwe didomîne. Sewda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.